Polîsê Danîmarkî hemû geştên hewayî li balafirgeha Kopenhagenê ji ber dronên mezin hatin rawestandin. Polîsê Danîmarkî roja duşemê 22 septembrê ragihand ku hemû geştên hewayî yên ji balafirgeha herî mezin a velet li Kopenhagenê û ber bîvê ve piştî dîtina dronan hatine rawestandin. Polîsê Danîmarkî zêde kir ku di navbera 2 û 4 dronên mezin de li nêzî balafirgeha Kopenhagenê hatine dîtin. Di heman demê de malpera flight radar ragihand ku herî kem yazdeh geştên hewayî li balafirgeha Kopenhagenê ber bî balafirgehên din ve hatine veguhastin.